Bûyera 12 Adarê li bajarê Qamişlo hat darxistin. Ji ber lîska haziriyê lîska futbolê hebû di hundirê vî bajarî de. Lê belê em yanî siyasetmedarê şovînî, siyasetmedarê siyaseta qirêj di hundirê vî di van bajara de tev li hevdû bike. Ev bûyera futbolê da şixulandin. Di orta van pêkhatiyê îro li ser axa ku Rojava jiyan dike, xwest vê siyaseta xwe nî qirêj, siyaseta xwe şovînî vî miletî li bingoyê hevdû xîne, vî miletî ji hevdû bixîne, vî miletî bera hevdû de. Tiştin tiştin derxistin ji ber ev miletaya bi hevdû jiyan dike bi hezarê sala xwestin siyaseta xwe li ser wî bişixulînin meselê Kurd û Ereba derxistin meselê nîzama Be'es nas kir hêdî hêdî siyaseta wê zeîf dibe. Siyaseta wê tê tê xuyakirin di nava vê miletê de bê ev bê çi siyasetê dike. Di hundirê vê melebê de cê cê futbolê de xwest alemê bara hevdû de alemê bide kuştin vî miletî bingoy hevdû xîne. Di hundirê melebê de ev qetilama ya çêkirin, milet bin guhevdû xistin û qetilam çêkirin lê belê milet miletê miletê Rojava ji ber miletekî hevdûgirtiye, miletekî bi hevdûr jiyan kiriye, miletekî siyasetê qirêj li ser wî nayê meşandin. Hetanî jê hat li himberî vê siyasetê derket. Tev hinek ev şovîniyê menî di nava rêxistinê Be'es de şixulîn, milet dan bikuştin, milet talan kirin. Lê belê milet miletê Kurd û miletê Ereb êk ji hevdû fêm dikirin, ê bi hevdû jiyan dikirin li himberî vê siyasetê derketin. Siyaseta nîzama şovînî, nîzama Be'es vala vala derxistin. Bi hezara milet rabûn şehîd jî çêbûn. Bi hezara milet rabû li serhildana Qamişlo, alem yanî tevahî dinyayê pê hisiya. Kişand heta bajarê me jî, heta vî bajarî jî, bajarê Hesekê jî kişand. Li gelek bajarê Kurda lê jiyan dikir. Ev serhildan tiştekî efwî bû. Tiştekî efwî dest pê kir. Ji ber ev miletaya şovîniya behs li ser xwe qebûl nedikir. Hetanî demek nêzîk jî gelek miletê me nî Kurd bê nasname ne. Ev nîzama şovînî reş, Nîzamek dîktatorê li ser miletê Kurd dimeşand. Heta hetanî jê hat li hemberî vê siyaseta şovînî derket û 12 Adarê em tev dizanin şehîdê wê jî hene û em 12 Adarê ne bes 12 Adarê tenê li serê Kurda hatî çêkirin. Vayên hêdî hêdî nêzîkî qetilamê Helebça dibe, nêzîkî dagirkira Efrînê dibe. Yanî êş û azarê miletê Kurd, miletê Rojhilata Navîn tev di di vê mehê de yê, di vê meha Adarê de yê. Gi meha Adarê tê miletê Kurd gelekî nazik, nêzîk dibe. Ji ber êş û azarê Kurda giş di meha Adarê de ne. Em bi hêvî ne miletê me yanî hişyar be. Gelek siyaset anha jî tiştin hene çêdibin bi dizî li ser miletê Kurd, li ser ser pêkhatiyê Rojhilata Navîn gişî çêdibe. Ji bo vê miletî, ji bo siyaseta siyasetê xwenî qirêj li ser Rojhilata Navîn çêke van qetilamê ev îsal 10 sal li Rojhilata Navîn çêbe. Nîzamê re'smalî diktatorî van qetilama çêdike ji bo nîzama xwe li vê de bi cî bîne. Em em jî ban gelê xwe dikin gihişyar bin, yekîtiya xwe çêkin ji ehzabê xwe, ji rêveberiyê ehzabê xwe. Divê di van dema de yekîtiya xwe çêke, van siyasetê qirêj îro Rojhilata Navîn çêke, vala vala derxîne. Em îro li hemberî dewle hemberî qirêja felsefa nîzama şovînî, nîzama behs li miqabil wê îro em li hember wê miqabilî wê em netewa demokratîk ava dikin. Hemû pêkhatiyê vî welatî li ser vê axê biratiya gela em îro ava dikin. Em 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 ême em tersî wan kar dikin. Ji ber ê wan ewan digotin miletê Kurd tune îtîrafê bi yek pêkhatiyê vî welatî nedikirin. Îro em netewa demokratîk ava dikin. Ev axaya heme mikewnat Siryan, Ereb, Kurd heme em ferq û cudayî tune yê. Em di navbera vî pêkhatiyê vî welatî em ava dikin û her yekê li ser vê axê kar û xebata xwe bike.